Belê, temaşevanên hêja li ser hewla Amerîka derbarê cudakirina PYD'ê ji PKK'ê bêhtir vê babetê li gel mêvanê me Ebduletîf Mûsa siyasetmedar guftûgo bikin. Ha li stûdyo Arkê bi me re amade ye. Dem baş birêz Ebduletîf. Wekû tê ragihandin niha Amerîka hewl dide PYD'ê ji PKK'ê cuda bike. Li gorî nerîna te heta çi redeyeke Amerîka cidî ye li ser vê yekê û bi cidî li ser vê babetê kar dike? Destpêkê daxwaziya min ji Xwedayê mezin û dilovan a ku kesekî tenê xwestî qurban bo tevgera siyasiya Sûrî û Kurdî bi giştî û herwiha daxwaza hemû serbestberdana hemû zindaniya dikim û herwiha spasiya hemû karker û stafê kanala Arkî dikim û hêviya serkeftinê bo we dixwazim ser we biçûnê we yê zelal û akademiyana. Spas bo te. Bi nisba ji krîza Sûrî, krîza Sûrî wekî min hemî zanî ji destpêka wê heta niha li ser sê asta borî bandora ye. Bandora wê yekem car ser astê navxweyî wekî em hemû dibînin hê kuştin û dervevederî û tiştek navê dewlet nîne dewleta neteweyî di dimnî sinor de. Em îro em bînin îro rejîm bi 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 astekî leşkerî li mesela Sûrî dimêzîne. Ya di duê li ser astê dewletê hewîrdor em bînin îro dewletê hewîrdor îro tedexulê di navxweyiya Sûrî de dikin. Îro biryarê didin li ser astê meselê hemû di nav Sûrî de îstiqlala hemû meselê penabera û çareseriya mesela Sûrî dikin. Ya dî bandora krîza Sûrî li ser astê navxweyî îro em meyzînin ya mewdûa giring ev e pirsa cenabê te kerem kir te got. Îro em bînin îro mesela Sûrî hatiye dabeşkirin. Mesela Sûrî hatiye dabeşkirin li destê wa kesê ev dewletê zilhêz. Îro em bînin gelek mustalahat hene hatine xiyakirin hemû şirovetmedar, hemû siyasetmedar dibînin îro ser erdê îro rojhelatê Ferat û rojavayê Ferat, şerq û xerbê Feratê. Li vê derê îro em wextê mezin wegane ser salfa Emrîkî çawa dixwazin PYD'ê ji PKK'ê ji dakin bi rastî qenaetan da ku siyasetmedarek Emrîkî ne cidî ne di meseletê de. Emrîkî heta niha meşrû'ê wan ne zelal e di mentiqê de. Heta niha stratejîya wan nake ev nake dibêjin em ê bes mentiqa amin çêbikin. Îro em werin nêzî mentiqa amin mixabin gelek siyasetmedarê me dikevine şaşîtiyekî de. Tiştek nîne navê mentiqa amin. Mentiqa amin lazim e devereke tampon bê. Îro em werin ilmê siyasî lazim e di astê navdewletî de bê. Dewletê dinyayê hemû bergarê ser bidin ev mentiqa bê mentiqa amin. Îro tiştek navê mentiqa amin nîne. Tişta çê bûyî di halê hazir de ez weke ev nerîna min e. Îtîfaqeke emnî ya hatiye kirin di neqeba Emrîka û Tirkî de li ser esasê berjendûyan ke Emrîka dixwaze Tirkî razî bike û Tirkî dixwaze Emrîka razî bike. Ê baş ev dan û sandinê wan ji bo navçeya aram çi ye, çi wateyê dide? Bi nerîna te di pêşerojê de navçeya aram nayê avakirin? Bi nerîna min ev îtîfaqiya emnî ya ku hatî kirin di ber aqarekî ne zelal diçê. Kêşa Sûrî di ber aqarekî ne zelal de dibê. Ji ber gelek tişta mintîqa aram min heys û mebde hatiye levkirin. Bes heta niha wirdekarî, tefasîlê wê deqîq nehatiye kirin. Yanî bo çar dibêjim heta mintîqê ne di ber aqarekî ne diyar de dibê. Yekem tişt negotiye heta niha kî hikmê li mintîqê bikê. Kî yê tê de beşdar bû? Ev ev xelkê deverê ev dev ev xelkê ev xelkê deverê rola wan e çi bû? Van kêşeyan niha ta niha negihan rêkeftinekê derbarê navçeya Aram wekû tu dibêje. Lê em dikarin bêjin rêkeftinek destpêkî heye li ser kurahiya navçeya Aram revkirinê. Ta niha nehatiye diyarkirin wê di bin serpiriştiya kê de be, wê rêveberiya vê navçeyê wê di bin destê kê de be. Belê, wek min gotiye te heta niha ev tefasîlê deqîq nehatine kirin. Siba wextê ev tefasîlê deqîq çûne di nav we de, ev wirdekarî, meselê ji hevdu safî bibê. Yanî wê xiya bibê. Ev qonaxa dudoyê wekî dibêjin ji devera aram, ji we re operasyona, ev hemî fermandeyê leşkeriyê tirkî û emerîkî lev bikin hevdu, ey biryar li ser va tişta bidin. Wê ji me re zelal bike ka kiyê Tê de kê kê birêve bibê, ev xelkê mentiqê wê wê çi bin, ene kesî wê çi rola wê hebê, PYD wê tê de çi bikî, wê karibin çi bikin, ev xelkê navçê wê tê de çi bikin. Niha PYD li gorî rêkeftina di navbera her du welatan de, PYD çekdarên xwe li gel çekên xwe yê giran ji navçeyên sînorî bi Tirkiyê re vekişandine. Yani ev yek çi wateyê dide? Ev nayê wateyê ku navçeya aram dest pê kiriye, qonaxa yekê dest pê kiriye. Mamosta wekî min kelek min got jî ev mesela aram hatiye hatiye bila em xwe nexapênin, bila em welatê xwe nexapênin jî ne PYD û ne ENKS'ê ti rola wekî mintîqa aram de nebû. Ev mucerad îtîfaqiyeke hatiye kirin, îtîfaqeke Tirkiye Emrîkiye hatiye kirin. PYD PYD tiştin li ser PYD ferz bûn ji qîbelê Emrîka ve qina Tirkî jê razî bikin. Ev nake xitwatna mebdeî ne. Amerîka di vê halê hazir de dixwaze Tirkiyê razî bike bêje Tirkî ênî van min xetwatên ji te re ser erdê kirin. Îro Recep Tayyîp Erdogan got qenaeta min bi va tiştê Amerîka nayê. Yanî lazim e yanî heta aliyê Tirkî jî sîqeta wan bi Amerîka nayê. Ji ber wana ke tecrîbe bi berî Baş eger baweriya bi Amerîka nayê ji ber çi danûstandinê li gel Amerîka dike derbarê navçeya Aram? Ê ev nake hemû yekî min min got ev nake hemû îtîmadê li ser mesalihî û ajendatê ajendata dikin. Mesela îro em bêjine Tirkî, Tirkî Tirkî mecbûr e îro îtîfaqî bi Amerîka re bike. Ji ber Tirkî îro di bin dixwate îqtîsadî ne. Hikûmeta AK Partî Hikûmeta AK Partî îro dixwaze meşakilê xwe tesdîr bike. Ev sefqa sefqa is is 400 û bi Rûsya re Amerîka Amerîka got ez ê uqûbata dê me ser te Tirkî dixwaze îro mişkilê xwe hemûa tesdîr bike ji dervî hidûdê Tirkî. Tirkî mecbûr bike vê îtîfaqî de û Amerîka jî mecbûr bû îro vê îtîfaqiya bi navê vê îtîfaqiya emnî ku em berî bêjin îtîfaqiya devara Arab vê îtîfaqiya emnî çêke qin herdu alî hevdu razî bikin di halê hazir de. Bes em nizanin siba pêş wê çawa çêbê ev nake îtîmad ke ser siyasa Amerîka ya ne zelal heta niha stratejîya Amerîka di mentiqê de ne zelal e. Amerîka Amerîka ji ber Ev devera kurdî evan tê de şerqê Furatê di destê Emrîka de Emrîka ne diyar e wê mentiqê bi kî dirê bibî. Emrîka ev îtîfaqî çê kir fî sebîl inu Tirkiyê razî bikê fewda ki mentiqê de hebû DAIŞ di mentiqê de hebû Emrîka Quwat Sûriya Demokratî îstixdam kirin ke inu vî meşrû vî meşrûyê Emrîka pîş bîne bes ez di qenaeta min de Emrîka ne cidî ye. Baweriya Emrîka gelek pêkhatê ser erdê nayê. Emrîka mecbûr e îro were hulefayê xwe bixeyrînê. Emrîka îro mecbûr e were destê xwe bide destê ene kesê. Navçeya aram nayê avakirin li rojhelatê Çemê Feratê. Halê hazir wê heyz min heysul mebda di nêzîk de nayê avakirin. Îro îtîfaqiya emniya her du alî hevdu di razê dikirin werê bes qenaeta min de wextê werê avakirin wê li demekî ne ne nêzîk de werê avakirin ji ber Amerîka gelek berjendî wê hê di mentiqê de hina xilas nebûwa îro Amerîka dibêje ez ê ez ê şerê va va munezematê irhabî bikim tedurist bikim îro Amerîka dibêje wela kêşa min û Îranê ye îhtîmal e Amerîka îro Qesedê me istixdam bike ji erk me dîra. Îro halê hazir ev îtîfaqî hatî emnî kirin. Îro Amerîka Tirkiyê razî kir, Tirkî Amerîka razî bike. Mana hûn hemû dibînin ser ragihandinê Tirkî got ez ê tedexulê di mentiqeyê de bikim ji bo li Amerîka xwest ev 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 çê bike. Ez îstînad dikim ser çi dibêjim inî devera aram çênabe ji ber Amerîka berî niha tecrîbek heye li gel li gel Tirk e. Mixtên Menbic dewriyatê muşterek heta niha Sîqeta Emrîka bi Rûsya, sîqeta Emrî, sîqeta Tirka binayê bi Emrîka ji ber Tirk Tirk dibêjin heta halê hazir ev îtîfaqiya berî du salan me li Menbicê tew îtîfaq kirî bi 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 Emrîka re ew îtîfaqî heta halê hazir neçûye serê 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 ji ber wilo dîsa ez Baş Tirkiye mihlet di heftî heta sê heftî daye Amerîka dibêje divê kontrola leşkerî Ya navçeya Aram di bin destê Tirkiyê de be. Eger na di wê demê de wê Tirkiye bi tena xwe wê avakirina navçeya Aram rabigihîne wê dest bi operasyona xwe bike. Mamoste Rava ev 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 tesrîhatê ragihandinê em hemî zanin ev nake Ev tesrîhatê Tirkiyê. Propaganda ye. Propaganda weke min got îro hikûmeta hikûmeta AK Partî îro ezmeke ye di krîzekê de ezma iqtîsadî heye ezmeke dî heye bes ez Qenaeta min da heta yek eskerê Amerîka di mentiqê de Tirkî nikare bikeve. Ji kerema te bes deqîqa ez vê Gefin Ez vê nuqtê zelal bikim. Ez vê nuqtê zelal bikim. Heta yek eskerî Amerîka di mentiqê de heye, yek leşkerî di mentiqê de heye, Tirkiye nikare derbas bi mentiqê de. Ji ber wextê ku derbas bibe wê wê îtîfaqî mesela Tirkiye wê wê xirqa îtîfaqê duwelî bike, îhtîmal e şerekî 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 cîhanî derkeve di neqeba Amerîka û Tirkiyê de. Ev hemû tesrîhat in propagandaya Recep Tayyip Erdogan, hikûmeta AK Partî dixwaze ji krîzê xwe yê navxweyî derbas bibe. Bes ev qenaeta min de. Gelek care Erdogan Erdogan berî salekê got ez ê Heftiyekî de ez ê derbas bim. Got ez ê sê roja derbas bim. Got 24 saetê ez ê derbas bim. Ev li vê derê me got ev Erdogan dixwaze ji meşakilê xwe yê daxilî tesdîrî dervî hidûdê xwe bike. Dixwaze me kasib me ji Amerîka Mislîmê Amerîka razî bike. Her wiha her car dextê li Amerîka dike qene Amerîka nermayiyekê bidê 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 Tirkî qene tenazulata bike. Yanî me hemiya zanîbû me got Amerîka got halê hazir wextê Tirkî sefqa S 400 bûye ez ê tîfaqiyê bavêjime ser. Ev dexta Tirkî, ev dexta Tirkî li Amerîka wilo kir ku Amerîka bil muqabil gad nazar an ser va îtîfaqiyata bikê. Bi rastî îro wextê em bêjin siyaseta Trump, îro Trump însanekî îqtîsadî ye, însanekî berjendiyê Amerîka muhimtir in ji her ji her mewdûekî li vê meselê de. Îsal di qenaeta min de devera aram halê hazir çênabe, devera aram bi ca îtîfaqiyeke emnî ye, her du alî Amerîka û Tirkî hevdu razî bikin. Belê gelek spas ji bo siyasetmedar birêz Ebduletîf Mûsa îro di mêvanê me bû gelek spas ji bo amadebûna. Zor spas ji bo cenabê we. Spasiya we.